Dem Partiyê ev êrîşa dronî ya Tirkiyê li ser gundekî Kobaniyê weke tawana şer bi nav kir û got, Êrîş mafê jiyanê yê sivîlên herêmê û yasayên navneteweyî jî binpê dike. Îro berê sibehê demjimêr derdora çaran di êrîşa dronî ya Tirkiyê de li gundê Berxbotanê yê ser bi Kobaniyê ve li Rojavayê Kurdistanê weke me beriya niha jî got neh sivîlan canê xwe ji dest dane, du jî birîndar bûne. Lijneya Rêveberiya Navendî ya dem Partî li ser êrîşê daxuyaniyek belav kir. Dem Partiyê di daxuyaniya xwe de gotiye, Me bi xemgîniyeke kûr bihîst ku dê, bav û heft zarokên wan li Kobanî hatine kuştin. Ev komkujî sûcekî şer e ku wijdana mirovahiyê birîndar dike. Êrîş mafê jiyanê yê sivîlan tune dihesibîne û qanûnên navdewletî binpê dike. Armancgirtina zarok, jin û malbatên bêguneh nîşana hişmendiyeke nemirovî ye. Em ji kûrahiya dilê xwe êşa hemû qurbaniyan bi taybetî jî zarokan parve dikin. Em ji birîndaran re şîfayeke bilez dixwazin û bi tundî vê êrîşa nemirovane şermezar dikin. Em tekezê dikin ku divê kesên ev êrîş kirine hesab bidin. Ev bûyer di demekê de çêbûye ku Rêveberiya Xweser bi hikûmeta demkî ya Şamê re lihevkirinek îmze kiriye. Ev kiryareke bi zanebûn e ku armanca wê zêdekirina aloziyê ye li herêmê û têkbirina hêviyên aştiyê ye. Ev êrîş hewldaneke sabotajê ye bi gotina dem Partiyê.